Berbeyanî baş guhdar û temaşevanê Nabûyer FM li ser pêla 103.5 guhdariyê li me dikin temaşeyî me dikin dirya rûpela me re Bûyer Erebî xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam bikin hevpeyvîna me wekî mê bidin diyarkirin berî çend rojan rojnamevana Kurd Xebat Ebbas xelata baştirîn hevrêzkara nûçeyan anku fîkser bo sala 2021 li ser asta cîhanî wergirtiye. Ji bo em ji nêz ve binasin ka çawa xebat hatiye hilbijartin boyî vê xelatê û kar û berhemên vê xelatê çi ne, xebat dê li stûdyoyê bi me re be. Pîroz be xebat, roj baş. Roj baş, gelek spas. Gelek spas bo hatina we jî. Em belê xelat hûn boyî vê xelatê destpêkê çi xebat ji boyî vê xelatê hûn çi dibêjin? Wateya wê boyî we çi ye? Peyama we wekû jineke rojnamevan ku hûn hatine xelatkirin li ser asta cîhanî. Ha destpêkê ez spasiya Reuters dikim ji ber karî bû xelateke weke wênakê derbixê ew jî va salê dawî hate derxistin ji ber dîtin ku çiqasî kesê ku em bêjin fixer bi rojnamegera re ewna kar dikin ket din hinek ji wan şehîd bûne hevalekî me heye meselen Silêmaniyê Bexteyar ew li Mûsilê de di grûpekî Ferensî re li wê derê şehîd bû. Fa ew ne karekî hesan e û her tim jî ji pişt perdê dimênin. Fa Reuters wextê vê xelatê didê ev nakê gelekî tê wateyeke eno em we dibînin, em karê we dibînin û em keda we dibînin. Ev tê wê wateyê. Jê zêdetir ê min hê jî baştir e ku Ew derfet dane min ji ber her mêr vêna kar dike û xelatê wayî salê çûyî jî çar bûn her çar jî mêr bûn. Ser asta cîhanî jî her dibêjin dibêjin di wî karî de nînin. Fa gelekî ji min re girîng e ew nake bêjin okey xebat jî heye û kesê weke wêna jî hene yanî belkî kêm bin wê hê ev nake dihêlê ku kes nedî jî jinê dî jî ne tenê li Rojava ya jî li aliyê Kurdistan ya jî Rojhilata Navîn Motivasyon bigirin, ew nake hêjî hêjî gava bidin ji bo wî bikevine vî beşî de yanî. Aliyê ku vê xelatê pêşkêş dike Reuters e. Wekî te anî ziman ji bilî vê xelata Fixerê tu xelatên din hatibûn belavkirin ji aliyê Reutersê ve. Niha her sal ew nake ji bo wî Kurtz Kork xortekî ew rojnamegerekî Ferensî bû ji xwe Emerîkî bû freelancer bû li Efrîqya Çîrokek ji Reuters çêdikirin û li wê derê 2000 de jiyana xwe ji dest da. Ji piştî ji 2001 ve wana dest pê kir, destpêkê ketîgoriyê wana kê dane du beşa. Dane kesê ku freelancer e û kesekî bêhtir ew freelancer jî bêhtir karekî teqrîr istiqsaî ew tehqîqat ne zehmet ya ji çîrok ne zehmet tehlîke tê de hebê ew şopandibûn. A duwa jî bêhtir dibêjine local reporter muraslekî mehellî bê. Va salê dawî ez dibêjim pênc sal çêbûn fîkser jî lê zêde kirin. Belê. Em bên ser hilbijartina we çawa hûn hatine hilbijartin boyî vê xelatê her wisa li gorî çi rojnamevan yan ez bêjim fîkser tê hilbijartin? Ji ber fîkser tu kar dikê belkî tu çîrok jî pêşniyar dikê lê ne tu bi xwe pêk tênê. Ji ber wênakê jî kê te pêşniyar dike rojnamegerê goptere bûn. Şert û mercê vê xelatê ji bît bigirê divê sê rojnameger, sê tîm ê ku te bi ware kar kiribê di wê salê de. Ne ne salê çûyî de jî divê di wê eynî salê de bê. Ser sê çîroka ew çîrok jî taybetmendî newa hebin. Yanî zehmetbûna wanakê û ew rojnameger weke application heye, formeke xwe heye ew rojnameger wê ji Reuters re bişênê bêjê ez xebat pêşniyar dikim. Ser çi ser meselen êm sê çîrok bûn her sê rojnamegerê ku ez pêşniyar kirim jî Natalia Sanjê ew î te Cerîda El País ya Îspanya, Catalina Gomez France 24 France 24 a Îspanî bû û Asya Sunday on Times cerîdeke Brîtanya. Ew çîrokê ku min ware çêkiribûn Rojavayê Kurdistanê 2021 ser wana kêz hatime terşîh kirin. Tiştekî dî heye ez salê bûyrî jî di bîst û 2020 ez hingî jî hatime shortlist. Ez nav heşt kesê fixer de ser asta cîhanê ez ji na yekemîn bûm hatime ketime shortlist de. Wê salê jî dîsa Sunday Times, Cerîda Brîtanî, Washington Post a Amerîkî û Der Spiegel a Almanî wa jî dîsa ez terşîh kiribûm. Lê hevalê min Kamîran Sadûn xelat girtibû. Îsal ve her sê rojnameger ez terşîh kirim û ser wê esasî min xelat girt. Her sê çîrok çi bûn yê ku tu tê de bi ser ketî heger çi me re bibêje? Niha rojnamegera çîrok deynana. Ez hinekî zanim. Kîjan e bes tefasîlê wê cem wan e tefasîlê ku kîja çîrok ji ber min bêhtirî çîrokekê bi va tîma re çêkirina. Yanî carna tên te dît 15 roja ya jî heftiyekê dimênin tu kêmayî çar çîroka bi wan re çêdikê. A Natalie Sanchê ma çîroka hingî jinê DAIŞ'ê roja Heştê Adarê roja jina de ew şerpê xwe rakiribûn. Fegavekî û pir cilê spor xwe kiribûn û tedî çiqasî ew radîkal in têne dîtin radîkal di ragihandinê de. Ev cara yekemîn bû wilo gaveke nû dan û ji ber ez û Natalie em her du jin bûn. Derfet dane me em wê bibîn. Em çûne konê wanakê, em bi wan re rûniştin, me hevpeyvîn bi wan çêkir. Ji piştî wê çîrokê me Elbayîs re belav kir, hemû ragihandinê dî cîhanê jê wergerandin yanî jê birin, fe pir deng da. Çîroka diya Ketelîna ew li Reqa me xwest em piştî xirabûnê û piştî tiştê ku bi serê milet hatiye û tiştê li wê derê bûye, em hinekî hêvî bidin. Fe me çend çîrok ê muzêxanê û ê em bêjin, Tîmê sportê hebû. Çend çîrokê wilo bêhtir ê milet bûn yanî ê ku kes ne dest pê dikin ava dikin û çi hatiye serê wan e di zemanê DAIŞ'ê wan e de. Çîroka siyemîn a sê jinê Brêtanî ê DAIŞ hebûn berî niha derneketibûne ser ragihandinê. Fa Sunday on Times hinga ji min xwestin ez çîroka çêkim got xebat dikaribê kê bibîne. Tîm nehate ser erdê bes baweriya min hat got tu çêke em ê her dûk pev re çîrokê binivîsênin li London. Fa ez çûm min sê jin dîtin bawerî bi min anîn û bi min re tenê muqabele kirin. Fa dîtina we her sê jina ev tiştekî nû bû ji odiyensê Brêtanî re û lecnê ev na gelekî balkêş dît ino çawa piştî veqa sala ewqa ragihandinê Brêtanî û Emrîkî û ê Îngilîzî diaxivin. Têne kampê ev jin nedîtibûn xebat dîtine. Teban ew jî ji baweriyekê tê, ew jî ji ber mesela min gote te ez jin bûm, têkiliya min bi we re, min çawa bi we re da û sta bawerî ava kir. Fa her sê çîrokê wan jî belav bûn Sunday on Times e û Daily Mail. Fa gelekî deng veda. Em ji bo guhdar û temaşevanên xwe heger hûn karibin karê fikser bi kurtasî bi me re parve bikin zehmetiyê vî karê çi ne? Zehmetiyê wê na yek weke kar nehatiye nasîn dinyayê de ev kar e. Ev niha Reuters aye em bêjin statûta yekemîn e ya ku dibêje ev karekî yanî tê dîtin. A dua perwerdê wê na nînin. Yanî kesek nabêje te çawa tu bibê fîkser. Tu nizanî cara yekemîn tê bîra min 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 alîkarî da rojnamegerê got hatina aliyê me ji 2013 12 dest pê kirin yanî hindik bûn jî bes dihatin. 2015 Samuel Fûrî hebû rojnamegerekî Ferensî bû got em xebat karê te dikê yanî fikser e tu çima yanî vî karî bike tu gelek başî tê de. Min got fikser çi ye? Yanî me nizanîbû. Fa naskirina wêna ne ji bûyî Rojhilata Navîn ser asta cîhanê nayê naskirin. Rojnameger bi xwe zanin bes ê ji derveyî rojnamegeriyê nas nakin ev kar heye. Zehmetiyê wê dî bêhtir aliyê xwe yî tu çawa karibê yanî stresa wê gelek e. Ji ber tu karê rojna tu çîrokê dibînê, tu wergerê dikê, tu lojistîk çêdikê, tu emniyeta wê diparêzê, tu têkiliyê bi sultata re dikê ya jî bi kesê xwedî çîrok in ji bî tu bi wan re tensîq bikê. Tu di rewşina de kar dikê carna şer e, carna cih ne zehmet in, carna yanî ev hemû zehmetî ne. Her çîrokek jî zehmetiyê wê taybet heye. Her tîmek carna zehmetiyê wê cudatir in ji êdî û carna jî tu pir kêfxweş î her tişt hesan diçe kêm zêde. We anî ziman ji xwe ev tenê xelata cîhanî ya bi tenê ye ji bo Fîkser tê pêşkêşkirin. Sedem çi ne ku ev xelat tenê ji bo Fîkser heye ser asta dinyayê? Niha ez dibêjim piçekî belkî ji enaniyet em bêjin ya jî tenê ji ber rojnamegerê cîhanî tên ew dixwazin her ew werine naskirin. Ew çîrokê çê dikin navê xwe tenê didin. Ew ew naxwazin ew dixwazin dibêjin keda me ye. Yanî bû bû şeklî hinek rojnameger bû şeklî nêzîk dibin. Bêhtir ew nakê jî lazim pêşniyar bikin ji înstîtûtê ragihandinê re bêjin bê temam ev na pir kar dikin bi me re divê ew jî werine naskirin. Fa weke min gotî te piştî bi taybet niha meselen ji bî Bexteyar ew xortê ji Silêmaniyê li Mûsilê şehîd bû ew fikser bû bi ferîqê Ferensî re pirtûkek niha kê rojnamegerekî Ferensî ê ku pê re bû pir tesîr bû bi çîrokayî na pirtûkek serê bi Ferensî deynaya. Fa kê min rojnamegerê ku dibêjin na ev kes bi me re na weke me na alîkar in bi me re û bê wana em nikarin va çîroka çêbikin heta wana kê hêdî hêdî Dibêjin enstîtû wisa ya Reuters jî hevaleka ev rojnamegerê Emrîkî goş ji bî wî nake ev xelat ji bî bîranîna wî naya. Hevala wî na Hêlêna heye wê jinê pêşniyar kir ev salê dawî go go ew. Xelata Fixer çêbibe. Baş e, Komîteyan Saziya Thomson Reuters Foundation li ser we nivîsî ku hûn yek ji jinên herî kêm in ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê karê fîkserê dikin û werê bend şikandine. Helbet bi wateyeke ku we gelek astengî derbas kirine. Navê we jî bi çîrokên jinên di nav şer de li ser medyayayan ragihandina cîhanî bandorek baş lîstiye. Pirs li vir xebat bandoreke çawa lîstiye li ser rojnamevanên biyanî hetanî ku ev gotin derheqê wê de hatine rêsandin her wiha çi rêbend yan haciz di jiyana rojnamevanî de an ku astengî we derbas kirine? Weke min gotî tenha hinga ragihandin ya jî rojnameger tên çîrokê wa di bîra wa de ne. Dibêjin em em berî wê bi me re têkilî dikin dibêje xebat em vê çîrokê çêkin ya jî em ê ser vê xebat bikin ya kar bikin. Rola te dimêne bê tu çawa karibê tu jî bêjê na çîrokê welatê min hene. Çîrok ne ba li vê dê veşartî ne tu karibê vê jî bidê pêş. Kêm zêde hinek tîm ji wanakê yanî guhdar dikirin ya jî edîtorê wanakê baş guhdar dikirin. Fema çend çîrokê bêhtir mînak ez bêjim ew dibêjin Rojava, Şera her diçin cebhe tenê didîtin. Min digot ewa eger hûn bixwazin bibînin bê bê çi çê dibê li vê derê divê destpêkê hûn herine mezelê şehîda. Yanî wextê em diçûne wir bêhtirî kesê ku min birine wê derê digiriyan. Rojnameger in, çûne şer dîtine, ev rojnamegerê şer in esla, dinyayê geriyana. Piştî em diçûne meselen mezelê şehîda li vê derê digiriyan yanî. Ferîqê ABC ê Emerîkî bi min re bû, ew tiştekî wisa nedîtibûn. Her kes meselen reqa hingî şer bû, em destpêka gihan, min got ewa me ji va hûn gihane, me ji merasîm hene. Min got ji bî hûn bibînin cebhe erê çend kîlometr dûrî me ye, li reqa ye, lê li vê derê êş heye. Meşe milet bibînin, dayika bibînin, medamê wa bibînin bê çawasî, zarokê wa bibînin bê çiqasî bi êş e, tiştekî bedelê wê nake hesanî nîne yanî tenê tu dibêjê a şervanê YPK'ê ya jî Qesedê baş şer dikin tu wê tenê didê. Lê aliyê wê piştê jî heye êşa vî miletî heye kesê ku têşin ji bî vê şerî. Me çîrokê va çêkir mesela. Bi radyoya I Heart Radio re tê bîra min hatin gotin em em ser jina çêkin. Min gote wan min got jin şervanê YPJ'ê hene ew her pir ser asta cîhanî hatine naskirin wan pir serbilind in lê jin nedî jî hene. Me dest pê kir em çûne jinê got di aliyê ekonomîk de kar dikin. Em çûne jinê diplomasî, em çûne aliyê jinê Gogo xwaringehekê yanî bi kar têne. Me çû dayîk dîtin ê got lejnê silhê de ne. Ew silsîla ku me çêkirî bi iHeart Radio re, Amerîkî re yanî deng veda gelekî navê nakê jî xistine Women's War, şerê jina. Niha Hollywood dixwaze yanî filmekî ser wê çêbike. Ji ber çîrokê jinê me tê de me hevpeyvîn bi wan re çêkir, me dengê wan nakê veda. Ew jin hemû jî di beş ne ne tenê eskerî de bûn. Di hemû beşê cuda cuda di rojava de bûn. Fa me karîbû kêm zêde carna ez yanî va çîroka bidime nasîn va ragihandinê û kêm zêde baş çûn. Yanî ne hemû bes ba gelek baş çûn. Zehmetiyê ya jî ez bêjime te Tacizê yanî tu bişkênê moka min gote me ji ber siyasê weşanê têne yanî hatine tehdîdkirin xuyan e zelal in. Fa ew na dibêjê te mesela dibê tenê em em çîrokê jinê DAIŞ'ê dibin. Em çîrokê meselen ew Brîtanî ne ya jî Ewropî ne em çîrokê jinê xwe tenê dixwazin ya jî zarokê xwe ya jî kesê girtiyê xwe. Tu dibêjê tu dibê me ne ew çîrok te yanî giha astekê ez bêjime te du cara jî min weke munaqeşeke hişk jî bi hinek edîtora re kir. Min got çima hûn ewqasî DAIŞ didine pêş. Min got we ew hûn wa derdixin ke eno ew dihayane. Min got kesê vê derê dihayane, kesê Sûrî bedelê vê şerî dana. Hûn çîroka her ser wa tenê dên. Ê dibêjê xeta me yê weşanê ye. Fe ev hinekî zehmetî bûn ne her car te karîbû tu bişkênê va zehmetiya. Xebat ez vê bipirsim ev sê sal in ji xwe li ser hev rojnamevanên Kurd vê xelatê digirin yek ji wan xelata yekemîn Milko Senger Xelîl, Kamîran Se'dûn xelata duyemîn ya sêyemîn jî Xebat Ebas Koto bû hatine wergirtin ev xelat. Wat Tê çi wateyê girîngiya vê yekê bo pêşxistina asta ragihandinê li herêmê taybet û li dervayî herêmê li ser asta navdewletî çi ye? Weke te gotî yanî her ji Kurdistanê derketiye. Berî Senger jî xortekî me dî û El Resûl jî heye girtiye. Fe em bûne çar û ez dibêjim heta niha tenê Kurda me girtiye. Ev tê wateya yek Em rojnameger ne baş in destpêkê. Heta ku bawerî û çîrokê ku ji vê derê derketine tesîreke navnetewî baş kiriye. A duyemîn ev na tê wateya ku bêhtirî zimanekî axaftin bê çiqasî. Yanî ew ew kesê ku meselen bêhtirî xwe li aliyê Iraq û em li aliyê Sûrî em va beşê Kurdistanê em em dişopênin. Ji ber zimanê erebî jî her me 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 kiriye û ê kurdiyê jî û ê îngilîzî ye. Li wê derê jî eynî tişt e. Bes kesekî ku em bêjin fikser ne ereb bin nikarê zimanê kurdî bidê. Fe rojnameger jî her mane bi kurda re kar kirine. Bêhtirî xwe yanî bêhtirî xwe bi kurda re ji ber meselê ziman wana kê û ji ber mesel ê tecrûbê me jî çêbûn. Ji ber ev kar her li vê derê hate meşandin tecrîbê me çêbû. Wextê Reuters dibînê wênakê û rojnameger dibînin û dibêjin em çiqas li cîhanê geriyane û her ê baş em li vê derê dibînin yanî ev şehnaziyek ev serbilindiyek ev yanî kurd tiştekî de her sereke bin û ez hêvî dikim bimênin her ew bistênin. Belê. Em hinekî behsa jiyana we bikin Xebat. Kengî we dest bi karê rojnamevanî kir, cihê destpêkê ku we lê kar kir, armanc û daxwaziyên we yê li pêş çi ne? Rojnamegerî min dixwest hê ez beşê xwe yê zanko wêna bixwînim. Min nexwend. Dîsa ji ber meselê tu ne behsî tu navê te xebat e ew tenê kafiye dewlet bêjê na. Yanî mixabin çênebûm. Fa min her min ew nexwend bes dilê min de ma û ragihandin nîn bû yanî li vê derê. 2010 ez xericî min hatim min mamostî kir ez ji wê jî fesil bûm ji ber dîsa nerînê xwe ya jî neqebûlkirina hinek Nêzîkatiyê ji bî Kurda yanî min qebûl nekir. Bi rastî min plan kiribû ez derkevim, min digot ez namênim yanî min ti pêşeroja xwe li vir nedidît. Şoreş dest pê kir, ragihandin dest pê kir. Ragihandin jî tiştekî alemî nîn bû, hemiyê mehellî bûn, gav gav hate avakirin. Destpêkê ENF'ê hebû, wekala ENF'ê hebû. Me ji wanakê re bi erebî hingî min dinivîsand nûçe û tiştê dihatine kirin vê dê. Dûvre wekalê hewar hebû. Dûvre ez qut bûm demekê, ez ketime ra karê bêhtir mirovahî de. Ez bi Etiba Bîla Hidûd re û Mufewdît Lacîn re min kar kir çend sal. Bes ez bi temamî qut nebûbûm ji ragihandinê. Her min dişopand, her min kêm zêde min hinek karê dî jî dikir di ber re. Û dûvre ez ketime beşê bi îngilîzî ez kar dikim, freelancer bi îngilîzî. Lê eno min dît gelek yanî ragihandinê me yê mehelî baş in. Gelek xort û keçên me li vê derê diragihên bi zimanê erebî bê, bi yê kurdî bê. Ser asta Kurdistanê diragihên. Fe min dît ino piçekî qelsbûn aliyê xwe yê ragihandina cîhanî heye. Kesê ku derve me nas bikin em çi li vê derê dikin. Bêhtir min beşê îngilîzî kar kir û bêhtir bi ragihandinê navnetewî yanî çi ez bi ware producer bim, çi ez stringer bim, fixer bim yanî cuda cuda bes her îde terkîz kir salê çûyî hemû bi îngilîzî. Birêz Xebat min heyek yan ne ez bibêjim perwerdeyek li Berlînê jî ji wir derketibû ger hûn behsa wê ji me re bikin ew çi bû? Dîsa jî ji wî em bêjin rojnamegerê lokal ê herêmî ê ku li dinyayê ne pir zehmet e ji wan re perwerda bigirin weke rojnameger jî nîne yanî û bi taybet ê ku li cihê şer yanî dimênin. Murasilûn Bîla Hidûd çi dibêjin rojnamegerê bê sînor wanakê jî dest pê kiriye ev çend salê çûyî ez bêjim çar salê wa çêbû weke perwerdekê çê dikin bi taybet ji bî rojnamegera çar kesa ser asta cîhanê dibe dihilbijêrin. Ew jî ê ku bêhtir zehmetî dibînin ê ku di cihê nîzaat û sîraata de ne ji bî perwerdekê bidine wana çar heyvin li Berlîna. Ji bî vegerin û alîkar bin di aliyê ragihandinê de li welatê xwe. Ez hatime hilbijartin 2020 de ji lecnaya Wanakê. Lê ji ber meselê Covid wa em neçûn. Ez 2021 çûm Berlînê. Perwerdeyê xwe li wê derê stand. Bêhtirî xwe ser Digital Security for Journalists ji bî parastina xwe yê digital a rojnamegera tu çawa xwe biparêzê. Ez li wê derê mam hinek rojnamegerê dî jî ji dewrine dî ji cîhanê hatibûn û heta wanakê jî tweet kiribû gotibû em serbilind in ew nakê keseke berî niha bi me re bû. Min li wê derê çîrokeke dî jî min stand weke min hekê hebû Zenets heye ew jî meceleke Elmanî ye. Bêhtir dixwazê Çîrokê aliyê girêdayî menax bî awanakê bidê pêş. Ji bo wênakê jî teşcî bike ew weke min heke madî didê ji bo rojnamegerê mehellî ê dinyayê de cihê cuda cuda kar bikin. Ew jî heşt kesa dihilbijêrin. Min û hevalekî min Hîşam Arfat me hingî ew jî min hayê nas stand. Çîroka min nêzîk va roja boşê. Çîrokeke ser bêhtir menax û bî ew tesîre texîr li menax wanakê. Ev bûn yanî bes bêhtir li Elmanya ez ez piştî ku ez li wê derê bûm min stand bes a murasilûn ez dawet ji waz çûme wê derê. Ev xelata ku te wergirtiye viya yekemîn e li ser asta cîhanî yan çawa ye? Na ev xelat ya yekemîn e. Bes perwerde bêhtirî perwerdekê min girtiye. Serkeftin û xelata xwe diyarî kê dike? Yanî bi êş e heta em Kurd in tiştê me her bi êş in. Du hevalê me hebûn ew her du jî rojnameger bûn. Me di raghanê de bi sala pev re kar kiriye. Dilîşan Îbîş min li Eyn Îsa 2017 me ew nas kir di hemleya Reqa de. Û Rizgar Deniz ji xwe hevalekî min ê gelekî nêzîk bû, ji malbatê bû yanî. Ew jî xortekî pir delal bû, ragihandin xwendibû li aliyê Cama Selaheddîn. Wextê Şoreşê Rojava çêbû hate vê derê yanî bişopênê. Mixabin her du jî li hemleya Dêrezor 2017 dozdeh çût mehê li wê derê şehîd bûn. DAIŞ'ê êrîş kir û li wê derê bi gelek milet re şehîd bûn. Fa Êm ji min re ev xelat ji bû wa ye, ji bî bîranîna wa ye. Ji ber eger weka Kurd Score kesekî navdeng e, tê naskirin û xelat ji bî wî hene, em hê Kurd in, hê em negihane, em xelatine cîhanî ji bî xort û keçê xwe û rojnamegerê xwe çê bikin. Ji bî min ev xelat ji bî we herduka ye. Sed rehme bo giyanî wan. Em bên ser asta rojnamegeriya kurdî. Hûn çawa ragihandina kurdî çawa dişopînin? Ez dibêjim em belkî cihekî ji welatê kêm ê ku ewqasî em em giranî didine ragihandinê û wextê ragihandin ewqasî cihê wê hebe û ewqasî jimara wê nakê hebe û vekirî bê ev tê wateya dibêje te dibê întîqal demokratî wextê tu çê bikê ya jî welatekî ku tu bi xwe demokrat hesab bikê çiqasî ragihandin tê de hebe çiqasî azadiya ragihandinê tê de hebe. Kêm zêde ye yanî ez li beşê Kurdistanê bi taybet li vê derê û aliyê Kurdistan li Başûr ew herdûk jî yanî ez dibînim gelek înstatûyê ragihandinê hene gelek bi hezara keç û xort ê ku di ragihandinê de kar dikin. Aliyê xwe yê profesyonalîzm ez bêjim heta ser hev re ye yanî û ev jî normal e. Yanî hinek ji wa gelekî aliyê xwe yê fendê xwe, deemê xwe gelek baş in, perwerdeyê xwe gelekî baş in. Hineke dî jî dest pê dikin. Bes bi giştî ez dibînim Em ji welatê gelekî kêm in. Yanî heta Reuters diho digot nem ka xebat heke hinek hevpeyvîn tişt ter çêbû bê ji me re bişiyêne fa min çend lînk ji wa re şandin. Mabû ne ecêmay. Her du xortê dî bi min re Rafael û xortê dî min re standibûn yanî hevpeyvîn welatê wa Brezîl û li Amerîka gelekî wilo wate nedabûnê de. Fa li Kurdistanê yanî ev cihê şehnaziyê ye ewqasî mesahe heye ewqasî em karin nûçe û tişta ji welatê xwe ragihênin. Xebata ku jineke rojnamevan divê di nêrîna we de hûn dibînin divê jina rojnamevan kesayeta wê çawa be, çi bike? Ez dibêjim destpêkê bel xwe nemeyzênê ez jin im ya ez mêr im yanî ew ferq nake ez kes im. Ez kesekî baş im di çi de? Ez çiqasî baş im tê de? Yanî ew nebêjê ev kar ê mêra ye ez nakim û xwe jê bitirsênê. Na bawer be ji xwe. Eger kesek karê bike mirovek karê bike jin bê mêr bê tu jî karê bikê. Baweriya xwe bi nefsa xwe ked bidê xwe pêş bixê. Yanî ê min ez min dest pê kir ragihandin min nizanîbû tişteke min min materials heme ê BBC wana ji înternet min da dixistin deynane ser flaşê hingî hê ev telefon jî nîn bûn. Ez diçûme mal her bi saetan min dixwend. Ez dibêjim ragihandina destpêkê tu li erdê bê tu milet nas bikê tu êşa wan nas bikê tu nas bikê tu Ragihandin çi ye? Yanî ew nake amûreke ji bî mafê mirova her bênê bîra her kesî rast werê pêkanîn. Fet rojnamegerekî baş bê nayê wateya tu jin ya mêr î. Ez vê nake dibêjim min li xwe nemeyzand wilo. Wextê got min dest pê kir û her kesî digot nabê yanî çawa tu jinê tu çûwe ser dîwar û tu muzaherat teswîr dikê wilo min nexiste derdê ji xwe re. Ji ber min ez li xwe nameyzênim, ji ber ez jin im lazim ez nekim. Yanî zeyenda min divê nebe pirsgirêk ji ber ez karibim tiştekî baş bikim. Xwe pêş bixin, bawer bin bi xwe û jinê kurda gelek yanî her tişt kirine. Yanî ez ê ez ê bênime ecêmayî eger jineke kurd werê bêjim bêz nikarim bikim. Tu karê bikê yanî jinê me şervan in, jinê me dinyayê de têne naskirin. Jinê me kar pir zîrek in yanî pir karin her tiştî bikin. Baş e xebat we li gel rojnamevanên navdewletî pir xebat kirine û li gel wan jî pir geriyane. Ew çi dibêjin, bandoreke çawa li wan bû ji rewş û bûyerên ku wan bi çavên xwe dîtine? Destpêkê dihatin hinek ji wa yanî hêl maberê me ew digirtin digot wilo li min dimeyzandin digot yaw tu pir ciwan î ya jî wilo li min dimeyzandin yanî wilo di dilî bûn ew ji wa re ecêb dihat. Jê pê de me dest pê dikir em diçûn ji ofîsa eleqata li Sêmalka ya jî êdî êdî em em gav gav dimeşîn her wa dît bêhtirî xwe jin yanî li vê derê saziya birêve hemû ciwan in û hemû wilo levhatî ne fa yanî heta tê bîra me grûpe wefdekî Swêdî hebû digot em min jî ev pirs jê dikir min got yanî Rojava berî tu werê û tenha te çawa dît û çi bala te dikişênê halo kir tenê got em gol xwe meyzênin. Yanî em çar jin bûn buara, got hûn hemû ciwan in, hûn hemû jin in, ev bû çar roj e hûn me re ne. Hûn me dibine ciha, hûn tişta ji me re dibêjin û hûn hûn pir normal jî vê dibînin. Yanî ev nake pir ji rojnamegera re, lîkolînera re, her kesê ku dihate vir yanî destpêkê digotin Rojava bi rastî û cihê jina ye. Yanî hûn dibê şoreşa jina me kiriye ew rast e. Hevaleke min î Swêdî hebû henek dikir jî. Swêd welatê dinyayê de tê naskirin ku ê herî mafê jina tê de baş e. Digot xebat piştî Rojava em pişt wan e. Digot ez çiqas çûme geriya me em pişt wan e. Erê. Fe pir kêfa xwe tanîn. Yanî moral digirtin, dihatin digotin digot çawa bêhtirî xwe ciwan û jin yanî rêveber in yanî di saziya de cih digirin. Mesela em diçûne çend bûyera mesela tê bîra mesela ew jinê Êzîdî ê ku ji distê DAIŞ'ê xilas bûbûn mala Êzîdiya li Amûdê me dişopand. Rojnameger dihatin bêhtirî xwe kemîreman ê ku li wê derê hemik jin bûn. Fe hevala min ê pê re kemîremanekî zilam bû, mêr bû bi xwe re anîbû. Digot em xebat digot li we meyzêne. Yanî digot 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 min binere hûn heme yanî tiştekî balkêş e êm ji me re normal tê. Çavê me fêr bû em normal dibîn. Bes ji wa re pil balkêş dihat. Gelek spas Xebat Ebas. Fevîna xwe li vir bi dawî bikim. Gotinek dawî ji we bibîzim. Hûn dixwazin çi bibêjin? Ez gelekî kêfxweş im ku ku Reuters ev derfet da min lê jê bê zêdetir ez kêfxweş im ku ragihandina me vê nakê dibîne. Yanî ê min ji min re xelata herî sereke ew e. Hevalên min bibînin, moral jê bigirin û em ev na ne kedeke min tenê ye. Yanî ev keda hemû hevalên min î rojnameger in li vê derê Rojava ne ji ber kar dikin, ji ber deng vedidin. Ev nakê dihêlê ku em bibine asta cîhanê û ez hêvî dikim yanî şens hebe ê her kesê dî jî hevalên me gelekî Xebatine baş dikin, ket din bi sala ye, karibin ewnakê jî ser asta cîhanî, Kurdistanî, her werine Rojhilata Navîn, her werine naskirin û pêş bikevin. Fe û ez gelek spasî dikim ji ber bûyer jî derfet da. Em hemalîn ez gelek kêfxweş im naskirina te jî. Spas em jî hêviya serkeftinê bo wê dikin, bo xelatên master jî helbet. Guhdar û şopînerên me, mijara me ew bû, rojnamevana Kurd Xebat Abbas ku mêvana me bû, Xelata baştirîn hevrêzkara nûçeyan Fîkser bo sala 2021 ê li ser asta cîhanî wergirtibû. Bimînin di xêr û xweşiyê de li bendî kurtenûçeyên bi zimanê erebî bin piştî vê navberê.